Li bajarê Amedê modelên jin bi cûl û bergên xwe beşdarê kişandina kataloka sandina bajarê Amedê bûn. Modelên ên navdar ên Tirkiyeyê li ser daxwaza kampanyayek taybet li ser daxwaza walîtiya bajarê Amedê li Koşka Cemîl Paşayê hatin bavhevdû û li ciyên dîrokî ên Amedê hîn wene û vîdeo kişandin. Armanca Çalakiya Modayê sponsorê defileyê anî ziman ku dixwazin feyde bigînin aboriya geşt û guzariya bajêr û nasandina bajêr. Bajara Diyarbakır'ı tanıtmıyor bikin. Geç dünya iş bu ne? Eva ciyeki zaf rinde. Em doğuzun eva rindeviya Diyarbakır'ı bişandını herkesi. Bir evj beni vra sabrat turist beni le Diyarbakır'ı. Evjimi şadike. Yani ez bayız deme. Ez zaroke vi memleketame. Sağ az doğuzum tişteki rindci bu memleketame. Çalakiya modelistan li ciyên dîrokî li pira dehterî li ber Sûra Amedê li ser birca bizina û li Koşka Cemîl Paşayê hatin kişandin. Li van ciyan modelên jin bi cûl û bergên nûjen li ber kilamên Kurdî meşiyan û defile kirin. Video wêne kişandin. Videoyên ku hatin kişandin wê li 5 kanalên televizyonên ên cîhanê bêne weşandin. Modelîst dibêjin bajarê Amedê zor xweş e. Bila hemî cîhan bi vê xweşiyê pê bihesin. Benim için çok büyülüydü çünkü Türkiye'nin bu kadar güzel bir yer olduğunu tabii ki biliyorum. Ez cara yekeme tên bajarê Amedê. Xelkê Amedê zor dilnêzin. Kêxweşim ku di nava vê projeyê de cih digirim. Xweşbîniya bajarê Amedê em çi qasî bigînin mirovan wê ew qas geştiyar bên Amedê. Bu beni daha da mutlu ediyor. O yüzden ne kadar insana ulaşırsak... Projeya nasandina bajaran beriya niha li Beyazîdê û li Kapadokyayê hativu kişandin. Videoyên nasandina bajarê Amedê de herî dawî sembola aşitiyê kevokên spî hatin firandin. Video wê li ser medya civakî jî bê parvekirin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.